Divê hêzên Rojhilat çi dersan ji Rojava derxînin? Operasyona Amerîka û Îsraîlê ya li dijî Îranê di yekî Adarê de nîşan dide ku ev bihar dê bihareke dijwar be, hem xeter e hem jî derfetên mezin pêşkêş dike. Rejîma Îslamî ya Îranê ji sala 1979 û vir ve cara yekem derbeyeke ewqas mezin xwariye û hilweşîna wê nêzîk e. Piştî şoqa destpêkê, Îran niha hewl dide ku henaseyekê bistîne û wext bi dest bixe. Ji aliyekê ve bi hêzên xwe yên wekîl wek Heşdî Şe'bî tundûtûjiyê bi awayekî kontrolkirî zêde dike û hewl dide ku Rojhilata Navîn tevlihev bike. Ji aliyê din ve hewl dide ku bi îşaretkirina hêzên ku li dijî operasyonê ne ku ew bi tevahî nehatiye hilweşandin hêza xwe nîşan bide. Pêvajoya li Îranê çawa pêş dikeve ne diyar e. Îran hem li ser sîstemeke olî tarîqatî û hem jî li ser kevneşopiya dewleta Pars tev bigere yanî li şûna hilweşînê hewl dide xwe nerm bike da ku heya radeyekê desthilata xwe biparêze. Hêzên ku beşdarî operasyonê bûne jî stratejiyeke berbiçav ji bo Îranê tune ne. Ne diyar e ku armanc hilweşandina tevahiya rejîmê ye an jî qestkirina wê û û neçarkirina wê bo teslîmbûnê ye. Heta hêzên cîhanî jî hişyar in. Her kes hewl dide bandora cîhanî ya şer binirxîne û xwe li gorî wê bi cih bike. Divê Kurd jî heman tiştî bikin. Divê hem wêrek û hem jî hişyar bin. Û Rojhilatê Kurdistanê divê ji Rojava dersan derxe. Divê ji dubarekirina heman xeletiya dûr bisekine û pkk ji Rojhilat dûr bixe. Li Rojava Kurd li gorî berjewendiyên xwe yên berbiçav tevnegeriyan. Ew li gorî fikra îdeolojîka Ocalan û pkk tevgeriyan. Li Rojava Kurdan bi armanca demokratîkkirina tevahiya Sûriyê heta tevahiya Rojhilata Navîn û Riya Siyemîn rêbaza xwe wenda kir. Nêzîkî 15,000 ciwanên Kurd li derveyê herêmên Kurd û ji bo armancên ne Kurd hatin kuştin. Gel 13 salan wêraniyeke mezin kişand. Bi axaftina berdewam a li ser Sûriyeyeke demokratîk di dawiyê de bi awayekî tevlihev tevlî Sûriyê bûn. Rojhilat nikare vê yekê bike. Divê Rojhilat planên pergala siyasî ya cîhanê ji bo rejîma Îranê bişopîne û divê nêrînên li ser rejîmê bi zelalî werin diyarîkirin. Divê bi hêzên xwe bajarên Kurdan wextekî rast û deqîq rizgar bike, ne direng bimîne û ne jî zû pêşrevî bike. Divê armancên zelal daxwaz bike û xwe rêveberiya Kurdan mîsoger bike. Guh nede gotegotkên rêya siyemîn, Îrana demokratîk û her wiha ev yek dê bi Rojhilatê bide windakirin. Rêxistinên Rojhilat divê reqabetên xwe yên navxweyî bidin aliyekê û li dora gotarekî Kurdî û Kurdistanî bibin yek. Divê bi taybetî li dijî PJAK'ê hişyar bin. Pkk dixwaze bi vî navî bikeve Rojhilat. PJAK'ê wekî hespê Troya bi kar bîne. Piştî ku li Bakur winda kir, li Başûr hemû sengerên xwe radestî Tirkiyeyê kir û Rojava bi navê entegrasyonê ji nav bir, vêja pkk dixwaze hebûna xwe li Rojhilat dirêj bike. Ketina pkk ya Rojhilat bi navê PJAK'ê tê wateya destwerdana Ocalan û bêguman ji aliyê Tirkiyeyê ve di karûbarên Kurdên Rojhilat de. Ji xwe partiyên dem û hevserokên wê Tulay Hatîmoğulları bi gotinên li ser Îrana demokratîk û her wiha armancên Kurdan şolî dikin. Rojhilat divê PKK asteng bike da ku pêşeroja xwe ya azad misoger bike. Hêzên Rojhilat bi helwesteke Kurdî divê pêşî di navbera xwe de û dû re jî bi hêzên bi bandor re li ser bingeha daxwazên serweriya Kurdan hevpeymaniyan çêbikin. Serkeftina Rojhilatê Kurdistanê tê wateya têkçûna sîstema kolonyal a sedsalî li ser Kurdan hatî sepandin. Roj li Rojhilat hiltê.